Merheba ji we re merheba. Me vîdeo kişand duho ê ew ê em çûn bazarê Silêmaniyê û me cik felofêl û himos û û ew dî yanê himos û felofêl û fûl ê Sûriyê xelkê me û Sûriyê em pir şabîn ino me cîk li bazarê dî ê me û Sûriyê no xelkê me û Qamişlê Kurdid me û Qamişlê ne. Em pir şabîn û me li wir nan xwar û me li çû li cik din çayê vexwar û yanê û em ê cin din jî li we bimirînin me li bazarê derbas kir ana saetik xwe pir xweş e bi me re bin. Me berî giha li vê derê hev ciyayê me lê felafel xwar û fûl û humus jî me xwest û cî aîleta jî pir xweş e. Havayê wek hûn dibînin fûl bi tihînê û felafêlê jî. Û hemas û pîvaz û becan û wana gi tişt edê gende. Yani edê fûla gî temam e û pir ana tehmika xweş bîn û em kê dest pê bikin bixwin hevjî nanî me ye. Taban nanî me û firno tune ye heva nanî siyahî ye. Li gidero heye na karta Silêmaniyê berê pir kêm bî na ku li gidero heye. Ew pariyê mesela silaf em kê dest pê bikin. Me dixwest hûn gî me re bin. Û piştî me xwarinê xwe xwar em kencikî pir xweş folklorî çêkirine em kê lê çokê vexin binirin li manzareyê bi dîwêr xistine wek tiştî kevin yanê ê turasî pir kîbor e cîk xweş e ji Silêmaniyê cadê Mewlewî û em derketin heva jiyana dîkanik sûreta tê difroşin çêdikin û birwaza û dero. Û li vê derê jî cîk hano gî tiştî baqirî çêdikin. Cîk qehwe ye, gî rekwan e, kose ne yan tiştî hano baqirî pir kîbar e ew jî bi nirxan li çima zer ne. Û li vir jî hano mehelekî ew ne gustîlkê di mêran e ê pir difiroşin. Vê derê jî cîkî tiştî hano folklorî. Em ê li cadê Mewlewiyê vê cada navî xwe cada kano pir minewa e bes ê pir jî ew lê heye cêd mobaylato çêdikin û dero hano erdê mobaylato ye pir. Hev jî tiştî duyefê ye. Vir jî sekin kî tizbin e dîsa gustîlkid mêran e. Hebno ê Ehcar el Kerîmê ne gî yaqût û nizam çi û çi pê gustîlko çêdikin. Yani wala em dixwazin hûn gî me re werin Kurdistanê bibînin pir xweş e. Heva jî ew e sinciq e. Bi pir tamo çêdikin, bi tamê henoro, bi tamê yanî pir tiştan nizam xoxo dero. Heva dîsa cê gustîlkayê binirin. Heva jî tizbin e. Heva li cem bêr dibên mizgewtî gewre yanî camiyê mezin e li nav bazarê ye. Tiştî wana dîdin ser erebana difiroşin tizbiya dîsa gustîlki dimêra. Û li vê derê jî codok fir'î ye em kê tê re herin mewqifê pasê. Li vir goşt û mirîşko dere difiroşin. Me xwest hûn bi me re bibînin yanê em xwest derin mewqifê pasa manê hûn mewqifê jî bi me re bibînin. Çîçkiyane bînê xwe ne pir xweş e vê cada lenê mirîşk tê dane dero. Em gihîştin hava mewqifê pasa û em kerin li pasê ne saeta we xweş em ê cinde ji wer teswîr kin samkê hûn bi me re ne li bajarê Silêmaniyê. Saeta we xweş.